Ji bernama Çanda Dayîkê dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal. Em ê îro bibin mêvanê taxa Hilêliyê. Taxa Hilêliyê ji xwe di bajarê Qamişlo de ye. Em ê bi dayîkê xwe re hem ziyareta dayîkê xwe bikin hem jî em ê dîroka taxa Hilêliyê nas bikin. Niha jî em ê bi hevdû re derbas bibin. Em temaşevana jî dawet dikin em bi hevdû re derbasî cem dayikê xwe bibin. Merheba. Ehlan ehlan Çawa yadê? Xêrî. Sax bi yadê hema hûn baş bin em baş in. Sax bî gelek spas. Yadê em karin navê te nas bikin. Navê min Nûra Elî Ehmed. Ser çavê min yadê, ser serê min. Belka şehîdim jî mêrxas. Ser çavê min yadê. Yadê ez herim cem hevala xwe jî ez ê bim cem te. Merheba. Hele ser çavan. Çawa yî tu baş? Sax be baş em heyme. Em karin navê te jî nas bikin? Navê min Emîra Ebdo Hiso ye, ji bajarê Qamişlê em li Hilêliyê ana sekinin. Ser çavê min, ser çavê min û jî qenata we. Sax bê gelek spas. Ez ê çime cem Yadê jî. Sax bê. Heya dê. Ji xwe te navê xwe jî da naskirin. Dayika şehîdekî, şehîd namirin, şehîd taca serê me ne jî. Em karin hê jî pirsê xwe ji dayika xwe bikin. Ya dê çi kar kiriya, ya dê civata goya dê tê de dirûnişt, bi çi şêwazî bû dema berê, ew civatê berê em karibin ji we tecrûbê xwe jî bigirin, temaşevan jî li me temaşe dikin, civatê we berê bi çi rengî bûn yadê? Kerem kin. Yadê civatê me berê yanî kar û şixul ji biçûkanî de însanê me meşxûl bû bi karê xwe bi bi zarokê me Yanî weke niha ka betal nediman got telefûna tê xi destê wa. Bîr bibirina pê şeş salî wê zarokê biçûk li na pişta wa kirina wê biçûana me yê vedanaya erdê ji xwe dilîstin me ji xwe dilîst. Heya ku dayikê yê karê xwe bikira çîk bikira ew zarok aciz dibû. Me yê rahiştayê cardî li na pişta xwe bikira em dihatin malê. Em piçkî di salik di do di biçûana em diçûn ber berxika, em diçûn ber karka yanî ew zarok gelkî muhim bûn ji malbata re. Ê aniha ka wê wa delalî bikin wê telefûna destê wa bîra tişkî nabin. Gava ke em li hev rûdiniştin wê dayika çîrok ji me re bigotana wê şîret li me bikirina, wê tembî li me bikirina, em bê çima ê niha û berê ne weke bin. Ê niha ka yanî guh nadin wana. Bi wan rûnanên, şîretkê li wan nakin. Tu bê law ev tişt ne baş e wê bê. Ma yadê ka hûn aqlê we nakişîn hûn xurifîn. Nabê wela însan in mezin in, bêtir tecribe ser war çûne, bêtirî xwe yanî Zane ne, ji me zanetir in, însan meztir in. Na wilo nabêjin. Yanî gava ke em berê me em diçûn îca em piçkî meztir bibana, me yê nan çêkira, em ê biçûana çolê. Em diçûn ber hidûd, xaniyê me li ber hidûd bû, hidûdê me û ê tirkan. Em diçûn wir, wê bikirina hedef bigota teq li ser wa danîna Ew dikuştin. Zanê me dayik ba çi ba yanî dibê hestî dibi goşt dijmin nabi dost. Ev însanê me wê bikuştena hem miradê xwe li me dikirin her digot çûne ser hidûd çima çûne ser hidûd. Em e ew kuştiyê yeko yeko ji berê de dijmin dijmin ew dikuştin. Ême karê me me. Îca ku em bigihana me înan çi Ew karê we te behsa hidûd kir. Ew karê we çi bû? Hûn çûne ber peza yan jî erdê we li wir bû? Em diçûn pûş, em diçûn ber pez, em diçûn yanî me gava em çûçik bûn me berxik û karkê xwe berdan em nêzîkê hidûd bûn em li gund di ber hidûd de bûn. Ê derketina me heywanê me pezê me em me dibirin ber hidûd. Êge de nêzîk bibana jî digot terq wan dikuştin, digot hatî ber hidûd ew kuştin. Yanî wilo dijmin yeko yeko ma her gava ku xeflik darik mero bide hevdû mero nikar gişî pav re bişkîne. Yeko yeko em ji ber hev dixistin. Ji berê de ev dijmin wilo ye. Me karê xwe dikir. Û em dihatin malê me alîkarî bi dayikê re dikir, me nan çêdikir, me karê malê giş dikir gava ku me bîr bibiraya em wilo me ev kar dikir. Ya dî ji xwe me behsa zaroka kir. Wexta te got me zarokê xwe bi xwe li birine çolê, piştî yanî te alîkarî bi dayika xwe re kir û bû dora te. We zarokê xwe bi xwe re dibirin yanî dibêjin dibê wexta yek zarokê zarok dikevê yek zaroka xwe ber xwe ve dikê girêdanek çêdibê û te behsa roja îro jî kir. Em wa rojê berê û îro bidine ber hevdu. Ew zarok îro têlefon destê wa de ne, Dayikê me jî têlefonê we neçar mane têlefonê xwe jî bi kar tênin. Ê got zarokê ya li derve ne, ê got dilê we biêşe. Yanî ew zarok û dayik çawa hevdu qebûl dikin têlefon destê dayikê de, destê zarokê de û çawa wekî ji xeynî têlefonê û çawa danûstandina xwe, hakimiyeta xwe ew digotin dayik sehwa xwe bi ser zarokê xwe dixist bi şîret, bi hizkirin ew rihê berê. Zeîfatiyê wê nake di roja îro de çareserî, em çawa çareseriyê jê re bibînin? Bi Xwedê la yanî dayikê li wextê wana de li me jî nedixistin û me jî li zarokê xwe nedixist. Ana gil wa dixin em aciz dibin. Bes ew lêxistina gil wa dixin û bi wa dixeyidin jî sebeb jî dayik e. Gava ku telefonê dikin destê wa dibe. Dela ji xwe re bilîzin bilîzin. Ê ew dayik jî wa zaroka meşgûl dike bi wê telefonê. Ê ê me berê wê meşgûl em meşgûl bûn. Bes bi însanetkê bê, bi çiroka bê, bi tişta bê em meşgûlê mala xwe bûn. Yanî zarok xerabî nedikir, nediştinarin ser xerabiyê. Ê anhaka wê telefonê destê we ka her her wê dikê ji xwe re bi wê telefon. Tadê li aqlê zaroka dikê, tadê li hişê wa dikê, tadê li wa dikê. Yanî ew zarok çavê wa tê şin. Gerek ne wilo be. Ê wilo dikin. Yanî di nerînê te de yek saetkê xwe ji wa re veqetêne, ji wa re bidê û bistênê. Behsa çîrokê xwe yî dema berê ji wan bike. Têlefon bila destê ya de bê bes ne her car. Na, ne mistemir. Yanî tu şaş dibînî timî têlefon destê ya de. Ne mistemir. Û gava got tu ji wa re jî şîret ke jî nema şîretê mero jî qebûl dikin ji bo wê telefonê. Zarok nema mero jî qebûl dikin. Yê gava got mero şîreta li wa dike Ne telefon baya ê me yî berê li me hilnedatin. Xwedê tepik jî li me nedixistin. Bes şîret li me dikirin, gava acisî me çêkiraya wê bi ser me virabana em cê xwe de skût dibûn. Hena tê bê wilo niktin ne tê bê bihewtin ne yanî giş sebebê wê ev telefon in û mecala givala didin zarokan. Ez zêde te jî nawestênim. Ez çim cem hevala xwe ez ê dîsa we. Sax bi Rabbî. Kerem ka. Dikarî vê nakê. Dikarî vê maykê bigirê. Ser û çav neyêşin. Hema ewlo. Ez xwe ya dê behsa gelek tişta kir. Civata berê bi çi rengî bû ya îro û girêdana dayik û zarokê. Hizkirina dayik û zarokê ev yadê got. Em pirsa xwe ji te jî bikin. Ti bîrewerbûna xwe de karê ku te kirî, lewaziyê te kişandî, ji xwe dibêjin dibê dayîk yanî her karê heyî kiriye. Hema di anîna ser ziman de hinekî dayîk yanî xwe hinekî dibêjê min kir û çûne bes karê ku we kirî pîroz e. Em dixwazin hinekî ji wî karî temaşevan jî nas kin we çi kar kiriye. Kerem kin. Em jî xêrhatina we û qenata we dikin. Xwedê gelek tişt heyata me derbas bûne. Yanî ji çûkanî de û hetanî ku em giyan vê demê jî me gelek tişt dîtin. Em zarok bûn, biçûçik bûn, bavê me hecî bû, nedihişte em herin medresa, yanî digot guneh û eyb e wilo de wilo wilo. Em em ser adat û teqalîdê berê rabûn. Ema ew hijêkirina berê bi me re, ew hijêkirin bi me re ma. Yanî em û cîrana wek civakî, em û cîrana em wek malkê bûn. Belkî deh cîran, heft cîran dihatin cem min digot ka îro me xwarinê bi hev dûr bixwin. Me du hesîr, sê hesîr me radixistin, me ji xwe re belûî çêdikir, me bi hevdu re xwarin dixwar, me zarokê wa, cîranê me hinka zaroka digot em pîvaza tê di naxwin, hinka digot meselen beqdûnis nexê yê. Min ji war çêdikir, me bi hevdu re dixwar û ana va şehdê me jî hene ku wê demê wilo bû, hijêkirin gelekî hebû. Piştî hêdî hêdî Ev tiştana em dibînin wilo radibin. Ew hijêkirina berê gelkî namîne. Bi nisibê ji min re got cîranek çûba sûkê belkî çar zarokê xwe datanîn cem min. Digot cîranê yan ca Ehmed yan wilo tê çavê te li zarokê min be heta ez herim karê xwe pêk bînim. Ez ê gelekî pê kêfxweş bûm. Zarokê xwe ê wê di hundir de li baxa rûniştê min şîret li wan dikirin, min çîrok ji wan digotin. Min ji wan re tişt mij digotin hetanî ku dayika wa dihat. Yanî em gelekî em û cîrana bi hevdûr alîkarî alîkar bûn. Ji ber ew hijêkirin ew heq di nava me tune bû. Me nizanîbû qehr çi ye. Me nizanîbû meselen filan kes û xaniyê wî çêbû ê me çima çênebû. Em giş wek di hevdû bûn. Em birçî dibûn. Me radihişt kêrê û sênîkê em çûn hewlo devî derê xwe wirdi, me ji xwe reşa diba, stirî zerk ba me çinî, me tanî zarokê xwe re çê dikir, me digot îro çi tune. Û me bi hevdû re dineqand û me dihat û me diqeland me bi hevdû re dixwar. Yanî gelek tiştê wilo ser me re derbas bûne. Ew dema berê gelekî xweş bû, kêfa me jî dihat. Piştî ji xwe ev şoreşa me derket, me dî di vê şoreşê de Wê çaxê heval hat dihatin telebe ji war digotin. Digot telebe. Ê ew telebana me dîtin me dî hijêkirina wan hîn bêtir heye. Yanî çilo ew tiştê ji me re dibêjin û em wek ana em diketin kêmaniya di wê çaxê. Me digot hîn jî hijêkirin heye ji vêna bêtir. Bêtir hijêkirina me çêbû. Bêtir girêdanê me bi vê şoreşê re çêbû ji bo ku însanê wilo ezîm hatin Ekîd wê çaxê bi serokartî re derbas bûbûn ji ber demek dirêj e belkî ev zêdeyî 40 salî çêbûye ew telebe dihatin, dihatin mala apê me, me li wir wa didît hevala Bêrîvan li ji ez bê qey belkî bi eslê xwe êzîdî bû wêna civîn ji me re çêkir wêna ser hijêkirinê îca me digot me digot welleh yanî li gor ku heval dibêjin ê me hijêkirina me hîn kêm e me bêtir hij hevdû dikir. Erê û navê telebe jî dijmin li we kiribû. Ew jî zarokê we bû. Zarokê me bûn, dîsa hevalê me bûn, gerîlayê me yê serê çiyê bûn, wilo ji war digotin. Îca me jî bi vî navî wan nas dikir. Hetanî ku dihatin ji napik min çûbû rehmetê. Sax be. Ew telebê me, hevalê me hatin bin kon, gotiye fîşekeke me ye, em bi wê fîşekê me dest pê kiriye. Hema jî perê di bêrîka xwe de giş danîn. Eza bû jî danîn dan wana. Kêfa me dihat me digot yanî şoreşa me çêbû, înşallah em ê ji vê zilma dijmin xelas bin. Dijmin em gelekî wilo aqilê me dilîst bonê me, şekrê me, Çaya me giş kiribû bona rojê em tişkî meşgûl bûn. Rokê em çûn şekir, rokê em çûn bona, rokê em çûn ana elhemdullah ji wextê ku ev şoreşa me çêbûye ana em em karê xwe dikin, em silhak hebe em dirênê, malbatik cem wa wilo îxtîlaf hebe em Yanî em bi gelkî bi qedr in cem miletê xwe, ji ber em jî me gelek fikir û felsefa Serok Apo girt. Em jî yanî em dixwazin ew malbataya jî wek me be, wek me meselen fêm bike, wek me yanî ew rehetiya cem wa jî wek me mirtah bibin. Ji xwe te behsa gelek tişta kir, em herine cem yadê jî. Ji xwe hevala me jî gelek tişt anîn ser ziman. Ya dê di roja me ya îro de ji xwe piştî rejîm hate hilweşandin, dayikê temen mezin, dayikê şehîdê me, dayikê her dayikekî got pişta Qesedê girt, pişta YPJ'ê girt, çûn ji bo ava xwe, ji bo kehreba xwe piştgiriya wa kirin, çûne ser seda şehîda û heta vê saetê jî dayikê me li wê de berxwedanî ke berxwedanî yanî hem şehîd û birîndar jî çêbûn. Em bejna xwe li ber wa şehîda ditewênin û ji xwe birîndarê me jî şifaka acil em ji war dixwazin û berê me îro li ronahiyê ya bi saya Qesedê, YPJ'ê, bi saya şehîda. Heta çiqasî tu kêfxweş î ku dayîk bi kopalê xwe diçûne ser seda şehîda, ji dijmin re digot em li vir in, em li pey ava xwe û kehreba xwe ne û em li pey şervanê xwe ne. Ê ew şehîd wê malbat yanî va ez bi xwe ez nikarim herim ser sedê ji ber ku ez giş diricifim, ez dermana dixwim, ez nikarim xwe li xwe bigirim. Yanî min jî karîbaya xwe li xwe bigirta ev dehê cara min gotî çilo ez ji vî ji vê karî ez mame. Yanî karek nedima ku ez pê meşxûl nedibûm û ez min nedikir û min çi dikir. Ana ez nikarim ez wilo dihisim yanî kêmaya ez dikim. Ez nabê ez nikarim. Ez bê kêmayî me ez jê mame ez kêmaya dikim. Ji ber me soz bi serokê xwe re bi şehîdê xwe re me dayê heyanî mirinê Yanî em karibin tiştêk ji me bê wek serok gotiye ji heft salê û heya heftê salê. Êva me heftê sal kir em em nikarin jî em bi devê xwe diştexilin, em piştgiriya wa dikin. Tiştêk ji me tê xwestin ku em karibin em dikin. Yanî li hemberî dijmin em pir qewîn in. Em nikarin xwe dûrî şehîdê xwe bikin, em dûrî şoreşgerê xwe bikin û silav û rêz ji gişa re, silavê me li gişa hene û serkeftin e înşellah, serkeftin e cardî û silav ji vir heya Emralî jî li serok got serokatî hişt got Guhê me vebe, got devê me em biştexilin, em karibin alîkariyê bikin. Gelek silavê min ji serokatiyê re hene. Gelek spas Yadê. Ji xwe em jî te spas dikin. Ji xwe yazdehê mehê salvegera Yadê Ewêşa dayika serokatî got rehmet kir. Em jî rehmetê cardî ji Yadê Ewêş re dixwazin. Em dibêjin ew Stenbola me hemî dayika bû. Em dibêjin cardî serê malbata serokatî sax bê. Yadê Ewêş di name de sax e, ti cara namrê. Û ez jî te spas dikim Yadê. Gelek spas Yadê. Gelek spas Yadê. Gelek spas Yadê. Em werine cem te jî. Helwesta te Ji xwe te anî ser ziman. Ya dê jî gelek tişt anîn ser ziman. Em pirsê xwe cardî ji te bikin weke dayikekê. Şoreşa Rojava çawa dest pê kir û te jî cihê xwe di nav de girt. Heta çiqasî tu kêfxweş î ev karê ku te anî ser ziman, du malbat jev dixeyîdin û cardî bi wa re dirûnin ûn wa lev tênin yan jî jinek tehdarî lê bibe ûn piştgiriya wê jinê dikin yan ûn jî dixwazin ne tenê piştgiriyayê bikin piştgiriya mêr jî bikin heta ûn wê malbatê zindî bihêlin û bi aramî jiyan bikin. Kerem ka. Ji xwe me salvegera Yadê Ewêş em dibêjin serê malbatayê sax be, bi taybet serê Serok Apo sax be. Ew serokê ku 26 sal berxwedanê dike di binê zindanê de, di ber me de, gerek em jî em ser niga bin, em yanî tekoşînê bikin û înşaellah em ji do dozayî ve nagerin. Wek dayik ez dibêjim belkî emrê min 15 salî bû ku wê çaxê ez ne zewicî bama, belkî ana ez tevlî partiyê bûbama jî. Ema lawkê min çêbûbû û ev şoreş derket. Em dibêjin dîs li serê malbata wê tev de sax be ya dê ewêş ya dik hêja bû heta ev serokê ezîm ji me re anî ev qa milet da dû ev qa milet pê re yanî pêr şiyar bû belkî em razayî bûn me nizanîbû tişkî de. Ji destpêkê de û heta ana em bi dû vê şoreşê de ne û em ji dû vê şoreşê venagerin û em ê kar û xebata xwe bikin û hetanî ji me bê û em karibin yanî dîsa tiştê ji me hatî xwestin me kiriye hek Efrînê be hek Serê Kaniyê be hek ku bû em çûnê me yanî me tiştê ji me hat xwestin me kir sax be û û em dîsa dibêjin ew hevalê me yê li bendavê em gelkî spasiya wa dikin ku ew jî dirin xwe di sênga xwe dixin sênga dijmin de û bendava xwe diparêzin ava xwe kehreba xwe ji bo miletê xwe û wa hevalê me yê di şer de jî em spasiya wa dikin giş dîsa zarokê me ne giş dîsa keçikê me ne heke ne ê me bin jî ê xwehê me ne ê birê me ne. Û saeta we xweş. Spas ji xwe pirsa mî dawî jî ev levhatina ku hûn çê dikin her kesê malbatê ku hûn lev jî tênin em jî karekî pîroz dibînin û em dibêjin hûn her hebin û her timî jî dayikê me li ser karê xwe bin karê ku dikin jî em li wa pîroz dikin em jî dibêjin malî ava hûn her Saeta we hebin jî xweş gelek saeta spas. we xweş. Yadê merheba. Ehlîn û salî Çawa tu baş? Sabe, ehlî û sala ser çav. Sabe yadê navê te jim karena? Navê me Sireya Hecî Cuma em em ji gundan ana min hatine Ser çavê, ser serê. Ez û we di emrekî de ne em ez mecbûr im vê yadê ji ber navê bernameyê jî. Ehlî û sahla. Sabe, gelek spas. Em navê te jî nas dikin. Merheba. Hemîda Şêxmûs. Wey ser çavê, ser serê. Sabe. Ji mala te ma. Ehle û sehle. Gelekî bi xêr. Hevala hêja em navê te jî nas dikin. Merheba. Ehle û sehle ser çava tu sax bî û çawa ne? Wey tu sax bî gelek spas. Xanimê Hemî Hisên. Xanimê. Navê xanimê. Em ji Lêliyê ne. Wey ser çavê ser serê me. Ez herim cem yadê jî. Bibûrîne hez bêjime te yadê bes belkî ez te meztirim jî. Muşkile ser çavê. Wey tu sax bî ser çav neyşe. Saeta we xweş ser vê qenata ku hûn hatin ji gelek spas. Hûn hatin me û em ji bîra nekin. Saeta we jî xweş bernamca we ya ûn me birêve dibin. Te ji gundayî. Te ji kîja gundî? Ez ji Embara me. Ji Embara. Karê te li Embara kirî hinekî hema karibê tecrûbê xwe jî min ji te bigirin te çi kar li Embara kir heta tu hatî Hilêliyê? Rastî em li em li gunda bûn berî pezê me hebû em xwedî pez bûn me li gunda me jiyan dikir em derdiketin koçeriyê me koçerî kiriye em derdiketin em çûn beriyê wî çaxê hikûmet dewlet ser xwe bû nedihiştin ku pez li gunda bimîne di wextê bihara de pez derdixistin digot digot pez ku li gund bimîne hikûmetê nedihişt di eyamê me de îca di wî çaxê de em derdiketin koçeriyê me koçerî li beriyê dikir em diçûn beriyê em beriyê baş diman sê meha teqrîben em diman heta ku pirêze çêdibûn Em îca li em vedigeriyan gundê xwe. Me di gundê xwe de yanî me jiyanek baş derbas kir. Em yanî teqrîben hema bêjin em gundî em giş wek malkê bûn. Ji ber jiyana gunda wek hêvî tê de hebû. Mesela me bilxur bi hevdû re dikelan. Mesela Seyandina xaniya me bi hevdûr seyand, me bi hevdûr karê xwe me beş dikir, di gunda de me heyatek baş derbas kir. Dûrî jî em hatin ji xwe Hilêliyê, em di Hilêliyê jî zewicîn zarokê me va çêbûn hemdile. Xwedê emrê ya dirêj ke. Sax bi Rabbî em li vê dekê jî man ji xwe ev şoreşaya em em tevlî bûnê ez weke Qomîtak Selhê me min sax bi min di vir de jî min cihê xwe girtiye. Teqrîben ev 40 salê me em vî karê Selhê jî dikin em di vir de jî em û cîranê xwe bi hevdû re em baş derbas dibin cîrantiya xweş û baş û hevaltiya rast û durist. Rastî em gelkî kêfxweş in bi vê fikra ku hat naskirin û vê fikra serok da miletê xwe. Rastî em vê jî gelekî kêfxweş bûn. Hek li gunda me çiqa astengî dikişand û me zehmetiyê ji destê dewletê jî kişand. Anaka di wir de ew ew tiştane hat şikenandin. Di vir de anaka wek dibêje fikir hat naskirin, me gelek tişt jî me jê girtin. Ji vê fikrê me girtin û zarokên me jî ser vê fikrê hemdile ro bi ro mezin dibin. Ez karim vê ji war bêjim. Ew te behsa Hilêliyê kir. Hilêliyê tê çi manê, çend eşîrê wê hene? Hilêliyê berfereh e. Bes taxa gunha em tê de. Çend eşîrê xwe hene, navê wê çima bû Hilêliyê? Bi rastî jî yanî bala însan dikişêne çima navê Hilêliyê? Rastî dibêje, dibêjin wilo dibêjin dibê Hilêliyê ji Hîlal hatiye. Ez karim vê bêjim. Navê heyvê yanî. Ji heyvê e, ez dibêjim ji Hîlal ji heyvê ye. Ê rastî ez nizanim bê çiqa eşîrin gelek tê hene, ji hemû mikewna tê hene. Mesîhî jî tê hene, xiristiyanî tê hene. Hevalên me yê mesîhî gelek malê wan li vê dekê di baj Hilîriyê de bûn. Hilîriyê jî berê biçûçik bû, ne mezin bû. Ana roj bi roj gelekî mezin bû. Berê ava wê jî tune bû. Min karin vê jî bînin li ser ziman. Ava Hilêriyê tune bû. Jêr digot bîra Hewadîs bîrek dûr bû. Li aliyê hema kêmî Camiya Qasimo bû. Ji Hilêriyê diçûn heta wê dekê bi teneka av tanî. Ez karim vê bêjim. Ji ber ku em zaroktiya xwe em dihatin mala kalkê xwe li vê de Hilêriyê em li gunda bûn em dihatin li vir mala kalkê me li Hilêriyê bû em dihatin. Ji ber ku me dîtin wa dayika gelekî zehmetî dikişand. Bi avê. Bes anaka henefî çêbûn yanî bîr kolan, bîrê tirwazî çêbûn. Di wir de wî çaxî jî berî ewilî axa nedişt ku bîra bikolin di di gunda de axa nedişt. Dû re jî hikûmetê nedihişt ku xaniya ave bikin beleda. Yanî ev astengî dayika gelek tiştê kişandine. Taba heye jî dayika didît. Taba hebû dayika didît ji ber ku xaniyê xwe li Hilêliyê ave dikirin, Qamişlê ave dikirin, belediyê dihat ew xanî xera dikirin bi ser wa de, ew bê xanî dihiştin, nediştin ku xaniya ave bikin. Rastî ewaya gelekî zehmetî dikişandin û li gunda jî ez karim ser jiyana gund jî bêjim, gund jî wilo bû. Dîsa axitî û felehtî bûn. Yanî felaha rebena destê wan li ber rûyê wa bû û axitiya tiştek nekir destê felaha heta ku hikûmetê, dewletê destê xwe danî ser we erd û imlaka. Gelek spas. Ez jî te spas dikim ji dil û can. Em bên cem hevala xwe jî. Te madê xwe kiriye xuya tişkî ji me re navêjê. Tiştê min hebizê bêj. We jî bela xwe ji te navekim. Tiştê hemê bêj. Deka çil cem te jî hevê, karê got te kirî, ji xwe diranê zêr jî devê te de ne. Em karibin heme ji diranê zêr dest pê bikin. Em wa dirana te ji kengî ve çêkirina, diranê te jî pir xweşik in û te çav min kir tu nema diranê xwe jî vêca. Em behsa diranê te bikin. Diranê te ji kengî ve te çêkirina? Xwedê diranê me destpêka ge yanî ez zewicî. Hatin yanî wê çaxê qet û bazar bû. Sê diran bû kêfa min ji jêr hat. Sê diran me çêkir ji zêrê qenc ha ne şixulê qereçiya jî. Zêrê qenc me çêkir û sê çek bûn jî û laya pê min jî bû. Erê yanî dîrokeke dinana jî heye li cem te. Ey mana xwe Baş e me pirs kir de bêje. Erê bi xwedê û heya roja îro. Yanî we şert kir ev diran ser mala zavê bûn. Erê şert bû. Çiqasî diranê te çêkirin? Xwedê diranê min ez ê ji te re bêjim 125 weriqa. Her dinanek. Hersî hersî. Hersê 125 weriqa. Erzam û zêrê reşadî bû qusan li Qamişlo me çêkir. Erê ê reşadî bû. Hecana tu bavê zaroka gon heneka dikin nabê ka dinanê min bide min. Yanî ev tişt nebû mijar navbera we de. Na, na. Yanî te xweşikin, pîroz bin. Haçî rehmetê. Rehmeta Xwedê lê bê. Jî û na ti car tişkî wilo negot ji me re. Û heya roja çû jî em tifaqa hev de bûn û Tu bi Xwedê kê mehra te çiqas bû? Xwedê mehr beqlê min zabekî tune bû jî. Te sê dinan jî bûa çêkirin? Û sê çek jî min çêkir. Giras û xiftanê min î bûkanî jî hîn heye ev 44 sal çêbû. Hê te hilandiye? Eh. Ew zikrayê vê Ebayê te jî hebû? Eba hebû min firot, eba gewr bû, ser çavê me ro digirtin. Êwe çaxê wilo bû. Vêne Eyda Nîrozê bûka min got katê kiras û xiftanê xwe bide min zêr xwe kir min got ji te. Îca niha ew dem vegeriyaye. Xwedê me em neçûne çolê jî. Sûnda welleh ez navêm neçûn. Ez çûme pûş. Ew jî bi zora xwe çûm. Ez pênc birê min bûn. Ez keçika teyalî bûm. Nehiştin. Nehiştin. Nehiştin serim ne rokê nîska ew kul dilê min dima giz rokê bi va hevalê xwe herim nîska birê min sofî bû jî ê mala şêx bû nehişt. Got em heya em sax bin tu nahêlî û ez neçûm deverkê û heya roja ez giyam bavê zaroka û heya roja îro hemdullah. Em çûne avê jî wek niha xwe min got. Yanî ew tenekê avê jî te E e me kişandin. Ê bîr wilo kêm bûn. Em diçûn avê ji xwe re. Kufletê me tune bû jî pir em avê bînin. Erê wela piştî giya ma jî bîra wan hebû niha jî wa ew bîr heye. Tişkî di ez tu bêjim me neqiş kirine. Me neqiş pir çêkirine. Tentene me çêkirine. Û perde bûn berê li ber şibaka dixistin belkî we jî dî nedî nizanim. Bedil got bedlê ji bo bedla dixinê bedlê zilama ew jî me çêkir û bêrîkê me neqiş û şayê me era me çêkir anha me davanê evê çika wan hebû li hîmo. Ê Şamîran. Erê wela ew hat de'w kir. Min dayê. Destê te sax bê. Saxtir hedî. Êva te gelek kar kiriye. Te her hebê. Ê wela. Te her hebê. Sax Te av kişandiya. Te neqiş çêkirina. Te çûwe pûş. Çûme pûş. Destê te sax bê. Malî ava. Gelkî kêfxweş bûn. Xwedê ji we razî be. Û Xwedê Teala emrekî dirêj bidê te. Sax be û serkeftin. Hema yadê jî ji xwe behsa karê xwe kir. Ala esas karekî sivik dabûnê bes hemû kar kiriye. Em ji te jî pirs kirin te çi kar kiriye di jiyana xwe de. Xwedî ma di jiyana xwe de ez biçûçik bûm caxa min çûbû min caxa xwe xweşik nedî. Sax be. Xwe min min xwedî kiribû li li gunda bû ez pêr diçûm ez dihatim. Hinkî li vê derê bavê min digot wer me jî bêriya te kir yanî min tanî diçûm wê de ew jî hinek neqiş meqiş cana piçikî me çêkirin. Ne wilo zêde. Xwedê sal kes çû min nîska. Wilo neçûm nîs mîska jî min nedikirin delalî bûm bi rastî piçikî wilo. Xwedê av wek dawiya yanî ana heval dibêjin av jî tune bû hinkî diçûn av mavê jî piçikî bi serê qelê jî dem diçûn. Xwe zarokê xwe jî mezin kirin. Me zarokê me jî elhemdulillah. Xwe çîrok jî zarokê xwe re gotin. Me digotin wela xezûrê me me Xwedê da me mezin bû em giş di nav hev de radisan. Ev awil û mecîda tanî di nav hev de bû. Û çîrok xezûrê min ji me re digotin, ji zarokan re digotin lê vet hewyan heya kengî. Erê wele. Te dihishisan te ji ber jî nekirin. E em. Yan te ji ber kirin çi digot ew çîrok? Xwedê zêde ne gelkî şê me nema dikişîne. Ne gelkî. Erê wele. Yanî te digot zê razim bila ya bo ji war bêjê. Na na wilo em giş ê di xesûyê min bûn. Zarokê di dwa bûn û em di nav hev de bûn. Eva yanî cîrana me jî zanî. Ew rojê berê çiqas xweş bûn. Xwedê xweş bûn ana ez ku zanim xweş bûn. Îşqe ana yanî va zarokê me yî zarok zarokê me ne telefona dîzin bi telefona ve ne ca wana dibê de bera bisekin bera bi wan re bin. Xwedê yek me hebû ana nema diştexil ji ber telefonê. Ê wela xelet e. Ê berê xweş. Em çilo em çilo yanî çareseriya me. Ê çareserî ez ana carna ji zarokan dibê law ji bûka xwe dibêjim meselen dibê law ez dibê de ji wa bistînin wilo dibê ya dê de zarokin wê bigirin de niza çi ez jî kê dibê de min çi meselen. Ez diqeherim. Em telefonê karin deyn rexkî Erê. û em ji war çîrokekê bêjin. Tişkî bêjin yanî Erê hanî ana dirin me dersê dirin vir de jî jî lê Car hişê wa vedigerin ser. Car jî zarokê me zarokê te çûne zimanê kurdî. E keçika me ana mamosteyî ev şeş heft sal. Maşallah. Tu ji xwe neçû dibistanê tu neçû. Na wala ez neçûm. Wî çaxê bavê min tedeyîn bû sofî bû. Ê binya mir giş maşallah ana mamosteyê kurdî jî û muhendizin. Û ji dibistanê we jî hatine. Elhamdulillah yanî Malbat giş ê xwendinê ne maşallah elhemdulillah ya Rabbî bes wela tenê na. Xwedê emrê ya dirêj kê dilê te bi te neşewtê. Na elhemdulillah min jî zarokê min yek muhendizê û yek mamoste ne û giş. Destpêkê û ya dawiyê her tu yî te mamoste jî çêkirin. Ana nav hevala jî kar dikin keçikê min yek jî û elhemdulillah ya Rabbî. Ji xwe tiştin pêşiya me ne jî. Em karibin ji we jî nas kin. Ev. Ev kîskê Quranê çêkirin dixistinê, ew jî bêrîk bûn li mitbexa daleqan tişmiştê xwe dixistinê dê. Ev hemî ser destê dayika çêbûn. Ev jî hemî ser destan e, ew jî şohîn e, ew şohîn jî bi desta çêdikirin. Belê. Erê, hîn jî ana wa ê xeswa mal mal cem min e. Ew jî hemî. Ê dayika Ferhad wan mal in. Ha ev jî. Zikra. Ev jî daleqandin derziyê me dixistin. Derziyê dixinê Derzî ev jî çavşînk ji bo çava. Yanî ji bo kes çava me venedê. Wilo yanî wilo dibêjin bê ji bo çavşînk in. Baş em rahiştê ji bo kes çava me venedê. Ev hemî bi destê dayîkan e. Hemî bi desta çêdikirin berê hemî. Tecrûbê dayîkan e. Rast e. Em bi çavekî biçûk lê ne nimeyzênin. Hemû jî maneke xwe hene. Em dibêjin destê we sax bê, malî ava û hûn bûne mêvanê bername çanda dayikê û em jî kêfxweş in bi dayikê xwe bi rastî. Û gelekî bi xêr belê temaşevanê hêja û delal bi rastî jî destê me ji dayikê me nabê ema em jî gihane gelek tiştê xweş ji devê dayikê xwe me bihîst. Dayikê me çi kar di vî gundî de kirine qala dîroka Taxa Hilêliyê jî ji me re kirin, karê dest jî ji xwe kirine, hem li pêşiya me jî hene û dayikê me jî beşa êş û azarê xwe kirin, hem Komîtê Silhê jî bi rê ve birine, behra wa jî di vê şoreşê de heye, şehîd jî dane, em jî dibêjin em bejna xwe li ber wa dayikê xwe ditewînin, em dibêjin temaşevana jî li benda me bin heta heftiyeke dî niha jî bi xatirê we.